Yeketî Nîştîmanî Kurdistan her ji destpêka damezrandinê û heta îro roj erkê bi destveînana mafê miletê Kurd û dîsan parastina axa Kurdistanê û dirêjkirina xizmetguzariyan û belavkirina azadiyê li stoyê xwe vegirtiye û qurbaniyên mezin jî pêxemet evê çendê dayîne. Lewra her erîşeke di navbera hikûmeta Iraqê û ya Kurdistanê, Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û serkirdên wê bûyne kilîlka çareseriyê û li van du mehiye jî rolê Yeketî û Kaqubad û tîmê wî wê hatiye diyarkirin ji bo çareserkirina kêşa mûçên fermanberan li Bexdayê. Bi rastî heke em bi rênînê ew kar û çalakî û serdanê Kaqubad kirîn, taybetî û serdanê qiyada êketî bi giştî kirîn bo Bexdayê em dîbînîn ku meqûlek wehey Kaqubad got, gotî li pênawî xizmetkirina xelkê me û li pênawî dabînkirina bûdce û mûçê xelkê gotî esî misteedim rojê çar cara serdana Bexdayê bikim wekî me dîtî hindek xelkê digot ke Kaqubad eve 10 care û 15 care û 20 care çite Bexdayê. Ka Qubad gotî esî misteedim rojê çar car biçime Bexdayê da mûçê xelkê dabîn keyn da xizmeta xelkê xwe bikin. بالعربي الفصيح أو المثل يقول الرجل المناسب في المكان المناسب. للأخ قباد الطلباني دورا كبيرا في إعطاء أو التوافق بين الحكومة الاتحادية وحكومة الإقليم في التوصل إلى حل قضية المالية، وكان للأخ قباد الطلباني دورا ولا ننكر هذا الدور. Ji layê xwe ve welatiyên Qeza Şêxan rolê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û hevserokên Yeketî û Kak Qubad Talebanî û tîmê wî bi rolekî mezin ji bo çareserkirina kêşên herêmê û Bexda didene diyarkirin. Bi rastî qiyada Yeketî daimen wextê Mam Celal li Semamê Eman bû Kak Qubad dewrekî baş hebû va proje neft مقابل لقابل حصة Kurdistanê bidet û bi rastî beçke şêriş her şêr e û qiyade bi supasî Yeketî dekin serê Yeketiya xir bilind kir. Bi rastî dewrê Yeketî Nîştimanî Kurdistan bi navbera Herêma Kurdistanê hikûmeta merkezî de dewrekî gelekî başî feal bû û yanî ku bi harîkariya Kak Qubad Talebanî û seredana Bexdad kirîn gelek arîşêt Yeketî Nîştimanî Kurdistan û hikûmeta Herêma Kurdistanê çareser kirin û gelek memnûnî ji Kak Qubad Talebanî wekî dibêjin têşkê şêrî her şêr e. Yeketî Nîştîmanî Kurdistan her ji destpêka damezrandina xwe heta îro roj bi siyaseteke hekîmane kar kiriye ji bo xizmetkirina gel û welat. Lewra îro xelkê devera Şêxan rolê Yeketî Nîştîmanî Kurdistan û heval Kak Qubad Talebanî bi rolekî herî girîng didene diyarkirin di navbera hikûmeta herêmê û ya Bexdayê de û bi taybet mesela mûçan de. Ekrem Derwêş, Dezgehê Medyayê Badînan, Şêxan.